سەروەبەژنێ دەلال و ڕند و شێرینێ وەرە نکمن شەڤائینێ وەکوو زەهرا و پەروینێ کو خانیتێکتە گولشەن بی سەروو وەک بەژن و بالێیە بروو وەک نون و دالێیە دلێ من تم لە بالێیە وەرە کۆ شەو بڕەوشەن بی شەوا تاری bi min geş bî bibînate me dilxweş bî bila xanî bila leş bî senem dêm û lebûçen bî bibosim ez dev û lêvan herim nav baxçeyê sêvan li ser çavên me bî mêvan xelata min ji gerden bî eger rast e evîndarî li dengê min tu guhdarî were carek bi nazdarî bila xweş û şekerken bî bila tim ken ji şeker bî bila dilxwaz û dilter bî kewa kesk û kiraszer bî siruştû hor û bêtem bî were da em bibin meynûş di xanî de bibin serxweş ku em herdû bibin agoş evîna me ne wek fen bî xwezî carek bihata vir bibosa min çena wek dur li dil agir bibûna gur bila gerden di nêvben bî were ez te bikim hembêz ji wan lêvên şekeramêz şerabê ez vexwim hergêz ku dilkesra û behmen bî were ey şah û xanê min tu topan berde canê min dema ko bêcivanê min bila min dil bilonden bî bila serbest û azad bin bila dilxweş û dilşad bin ne wek şêrîn û ferhad bin bila navê te sewsen bî were da ez bibim gorî ku ramîsim te ez horî ku cengê xweş bikin morî bila dilrengê bêjem bî meya lêvan ku pê xeş bî cegerxwîn pê bi ser xweş bî dilê min tev bi ateş bî ku ev ola me nûjem bî